Êvar baş temaşevanên hêja em di bernameyek û pelekî ji dîrokê de dîsa bi hev re ne hêvîdar im ku em demekî xweş bi hev re derbas bikin. Di bernameya me îşev de em ê lehengekî miletê Kurd ku ji bo doza azadiya Kurdistanê xebatek bêhempa kiriye û mêrxasekî pir jê hatî. Em ê bixwazin ku em wî ji bo we bidin nasandin. Em ê Hemza Agayê Mengûr em ê bi we bidin nasandin. Ez hemû şehîdên doza Kurdistanê û bi taybet Hemza Aga û hevalên wî bi giramî bibîrtînim. Xwedê wan bi rehm û kerema xwe şad bike. Belê, mêvanên minî vê heftiyê îşev kek Ziya Awcî ye. Kek Ziya Awcî wek her mehê û bernamekî em me wisa li hev kiriye ku heta derfeta me hebe em ê bi wî awayî berdewam bikin, rêze bername em ê çêkin, her meh bernamekî. Kek Ziya tu bi xêr hatî ser ser çavar hatî. Gelek spas dikim. Belê, qaydê ku min got temaşevanên hêja em ê vê heftiyê Hemza Agayê Mengûr em ê bidin nasandin ji we re. Kek Ziya Awcî ji bo wî jî pirtûkek wergerandiye zimanê kurmancî di hevrastî Zaravaya Kurmancî. Mala wî ava ve ez ê hema bi pirsa yekem dest pê bikim keko. Hemza Agayê Mengûr kî ye û çi kes e? Çima Mengûr? Mengûr kî ne? Ez dixwazim tu bersîba viyanê bidî, agahî bidî. Mengûr kî ne? Ji çi hozê ne? Navê eşîra wan çi ye? û her wekî din. Di pirtûkê de behsa bilbasiya jî tê kirin. Ez dixwazim di wî warî de jî tu agahî bidî temaşevanan. Belê, gelek spas kek henîfî ji bo te ji bo çarpel medyayê ku imkan dan me em lehengek mêrxasek welatparêzekî Kurd bi eşîra we bi bînerên hêja bidin nasîn îşev. Hemza Aga serokê eşîreta Mangûrî ye. Mangûrî eşîreteke girêdayê Konfederasyona Bilbasî ye. Hêja Bilbasî kî ye? Em ê bi Kurdî behs bikin. Bilbasî konfederasyoneke girêdayê eşîreta Rûşk ye. Em di şerefnameyê de di vî warê de agadarî digirin û Mîr Şerefxan di sefheya çaran a şerefnameyê de wextê behsa mîrektiya Bitlisê û eşîreta Rûşkî dike li wir bi awayekî zelal eşîreta Rûşkî ka ji çend konfederasyonan bêguman ew nabêje konfederasyon ji ber ku ev terimên han piştra ûşaxê ihtimala mabû ev terimê han tune bûne dibe ku eşîreta Rûşkî du qismin du beşin yek jî Bilbasî ne a din jî Qewalîsî ne ew bîawe û li vir bêguman mijara me ji bo ku ne em bêjin ev her du eşîr bi firehiyê em de ne nazîn ne ew e em ê bi Kurdî tê behsa Bilbasîyan bikin û dibe du beşin ev Qewalîsî Bilbasî ew li cihekî navî Tab û di Tabê
و berhev bûn yekîtiyekî çêkirin û axibet serê me îro Kurdê me Guhem jî çêkin. belê yekîtiyek çêkirin navê wê yekîtiyê danîn roşkî. Roşkî jî di cihên cihê de bi jeyê bi şeyê bi tê nivîsandin lê a herî rast qeneta me roşkî yani Mir Şerefxan bi wî avayê dibêje. Vîca 24 eşîr hene ku girêdayê Konfederasyona Koalîsyonin em nakevne navî detayê lê Konfederasyona Bilbasyan yek ji eşîrên ku girêdayê vê konfederasyonê Mengurî ne. Mengurî û eşîreteke girêdayê Konfederasyona û Bilbasyanin. û Bilbasî Mengurî li Kurd jîn yani aniha jî cihê wan, cihê jiyana wan, cihê warê wan li derdorê Qendîlê ye, çiyayê Qendîlê û peşkê wan heta Başûrê Kurdistanê jî belav bûye lê bingehê wan li Rojhilatê Kurdistanê ye. Vîca Hemze Axa û mezin serokê vê qebîleyê vê eşîreta vê hoza ku girêdayê Konfederasyona Rojkan a Bilbasî ye. Yani bi Kurdî bi avayê îca Hemze Axa û em ê behs bikin û ne tenê ku mezinê eşîretê ye de aynê wextê de lehengeke mêrxaseke ku temamê jiyana xwe ji bo azadiya miletê Kurd û serxwebûna Kurdistanê borandiye û di dawiyê de jî ji xwe ku em ê pişta behs bikin rêya da û tê şehîdkirin bi awayekî gelek nejamêrane bêbextane tê şehîdkirin. Yani bi Kurdî em dikarin bi vî awayê bi bûnerên xwe Bilbasyan û Mangoliyan bidin nasîn. Em naxwazin bikevin nav detayê û ez bawerim ev danasîna han a Kurd tilê bes e. Belê. Belê. Kek siyav ji xwe wexta ku meriv li pirtûka ku cenabê te wergerandiye meriv dixwîne, meriv tê de dibîne ku Hemze Axa, Paşxana Hemze Axa wek mînak ez ê bêjim bapîrê wî Bapîr Axa. Belê. Ji wir de tê Bapîr Axa bi xwe jî serî hildaye û şer kiriye û di wî warî da ketiye nav gelek ewka. Niha ez ê tiştekî din bipirsim, tiştekî balkêş. Belê. Li Rojhilatê Kurdistanê gotinek heye. Dibêjin bawerke gava dinê midî Ozan hevalê me yî teknîkê gol başûr jî tê gotin ew gotin. Dibêjin kî simbêl sor be ne Hemze Axa ye. Belê. Yani her simbêl sor Hemze Axa nînin. Belê. Ev çima wisa gotine tamam em zanin ku Hemze Axa ji sedî sed simbêlê wî sor bûne. Lê ji xeynî wî taybetiyên wî çi ne ku her kes nikare bibe Hemze Axa. Belê ev gotin li Bakurê Kurdistanê jî ne bi vî awayê bi ewek bi varyanteke din di nav xelkê de heye. Li Başûr li Rojhilatê Kurdistanê ev mesela hel simbêlsor ne Hemze Axa ye. Gotin ji ber mêrxasî, lehengî, qehremaniya Hemze Axa tê gotin. Yani çi kesê ku simbêlî sor Hemze Axa tek e yani em bêjin qehremaneke, mêrxaseke, lehengeke yani hema simbêlê simbêlê mirov sor bi tilê mirov nikar bibe Hemze Axa. Yani divî manayê de hatiye gotin. Hani ji ber mêrxasî, çelengî ji xwe di kisêbê de heye yani ne di vî kisêbê de tenê. Çend xebatên din de ku li ser em bêjin Rojhilatê Kurdistanê hatine kirin hani li ser hereketê Şevbêdullah ku hatine kirin ku em ê behs bikin ku ji ber ku Hemze Axa fermanderekî eskerî yê
حرکت شیخ عبیدالله yani destpêkê de wextê Şeyh Ubeydullah çûye sefera bazî de heta ku 1880 da hereket dest pê dike û fermande bi Şeyh Abdulkadir re fermandeyê Eniya Muhabatê ye. Yani Hemza Ağa ne insanekî wiha laletayên rêdê de ye. Hemza Ağa 25 sal ku em ê behs bikin 25 sal di zindanên Osmaniya de maye. Li İstanbul heta Kerkûkê. Li hemberê du împaratoriyan du dewletên mezin ew nexaliye yani em bêjin şer kiriye û serî hildaye û minnetê ji wan nekêşaye. Hani temamê ev wasfî wî wisan dikin ku di nav xelkê de bi sifeteke ku we got bi wî sifetê em bêjin bi sembêl soriya xwe bi mêrxasiya xwe di mehna ku mêrxasê dû mehnê de bêbkar anî. Yani kurtî ew em dikarin biya we izah bikin. Belê gelek spas keko. Hemza Ağa wek ku cenabê te jî got di Pirtûkê de behsa 15 an 16 sal di zindanên Dewleta Osmanî de maye dike. Ew jî zindana Bexdayê, zindana Kerkûkê û zindana Stenbolê de maye. Îca ez gelo ez merak dikim. Çima li Rojhilatê Kurdistanê ye, çima li zindanên Osmanî maye. Belî. Niha sedemê ku di zindanan de maye çi ye, çi bîye, çi qewmîne ku wisa bîye? Ew lêkolînên ku em bêjin hatine kirin taybetî ev kitêba bi serê xwe ku em bêjin li ser ew ye li ser serîhildana Hemza Ağayê bi rastî ew nakin yani bi avekî gelemperî ew dikin yani di vî walê de nivîsandine. Yani mesele serîhildana li hemberê zulm û zordarî neheqiya ku li Kurdan tê kirin sebeb ew e. Yani sebebê ku em dibînin, em dizanin. Lê sebebê din jî hebe em nizanin. Di van mesela ev kitêba ku li ser serîhildanê li aliyê Mehmed Hemebaqî, birê Seydayê Mehmed Hemebaqî ve ji em bêjin belgeyên qaçaran hatine wergirtin, ji belgeyên resmî ê qaçaran hatine wergirtin û ev kitêb hatiye amadekirin. Di wir de bi rastî bi avekî vekirî ew nake yani. Tinê dibêje ku ew di hinek ciyan 25 sal tê behs kirin, hinek ciyan 15 lê ez bawerim 25 sal yani ew 25 sal tê ew kirin. Wek we jî bû li Stenbolê, Bexdayê û li Kerkûkê dimîne. Ev cêhan di bin destê Osmaniyan de bûye wî wextê. Yani Bexda jî ew jî Kerkûk jî û di bin destê Osmaniya de bûye. Wisa dixuye ku Osmaniyan ew girtine yani wî girtine li hemberê zulm û zoriya Osmaniyan ji ber ku mintiqa em bêjin Qandîlê lê aliyê Îranê destê em bêjin qaçaran de destê Sefewiyan de bûye. Destê Îranê de bûye. Lê milê din em bêjin aliyê Süleymaniyê em bêjin Helepçê li wan deran yani destê ew ê de bûye, destê Osmaniya de bûye. Ji ber wê ew kirine yani li Stenbol û li Kerkûkê, Bexdayê di hepsê de hiştine. Yani sebebê ew ê ku awakî zelal ew nakin bi awakî gelemperî ewa wî ye yani li hember derketina zulm zorî û neheqiya Osmaniyan a li ser Kurdan e ne tenê Osmanî. Wextê wî wextê em bêjin îdareya qaçaran e li aynê wextê de ewa qaçaran jî ji ber ku qaçar jî çend car xwestine kemîn danîne li ber xwestine qetil bikin û bikujin û di kitêbê de bi awekî vekirî ji xwe behsa ew ê dike yani behsa ew kemîna kojera hatiye danîn û ji wê kemînê ku xilas dibe û Bi lehengî xelas dibe keko. awekî lehengî bi şer bi ew em bêjin xilas dibe bi mirovê xwe ve dişe ew ê dişe nêriyê dişe ba Şeyh Ubeydullah yani. Ev ye ê duyan yani
حمزه بك كسك قوي يعني كسك وك مريت وك ام بيجن الطرفدار مربطة شيخ النهرية يعني پیوندی مانگور یا پیوندی حمزه آقا به شیخ عبیدالله را گرک خوردن و امی کو belki دقیقه پیشی پیدا امی بحث بکن yani büyük havaya em dikarin ew bikin. Lê bi havekî zelal bi rastî ew bi havekî detay ew nekirine. Kitêb em bijî kitêba ku em behs dikin zêdetir li ser ew ê li ser erê ewa Hemza axa behs dike em bêjin xebatî wî em bêjin ew kemînê ku li ber hatine vedan û ew hereketî wî bi Şeyx Ubeydullah re behsa wan dike lê ew ê behs nake yani em bêjin behsa hinek tiştan tune tê de zêdetir ew belgeyên qaçaran yê ku kemîn li ber ew ê vedane yani kemîn li ber Hemza axa vedane û Hemza axa jî ku em bêjin em ê behs bikin ku bi çi awayî ketiye wî kemînê behsa wî ye hemû belge ne yani me orijinalê belgeyan jî daniye tê de ji bo ku belge ne ihtimale eger ku şaş yan kêm hatibine wergerandin kesên di vî warê de em bêjin lêkolînê wan ku hevin xebatê wan hebin bikarin rasterast ji orijinalê belgeyan bi xwe îstîfade bikin me orijinalê wan jî daniye kitêbê. Belê. Belê Keko piştî derketina ji zîndanê em zanin ku Hemza axa cardinê difetile Rojhilatê Kurdistanê û dîsa di nava wî û qaçaran da pir dirêj namîne yanî piştî hepsê dîsa di nava wan da gelek ewk dertên gelek em bêjin nakokî dertên û di paşiyê de jî em zanin ku ewk dibe yanî wê derê terk dike yanî ji debera xwe di navbera wan da çi qewmî û Hemza axa vek şiya Kurê yanî em zanin ku li mehabatê li mehabatê bi xwe xwestin ku wî bigirin ew berpirsê dewleta qaçar ê mehabatê xwest wî bigire lê belê ewk bû yanî xwe ji destê wan bi lehengî wan kuşt wan ewkê îndî waliyê wan bin çi bin di hindirê keleha wan da xelas bû û derî ew ê bi xwe şikênand û vekir û xelas bû îcar piştî wî çi bû Belê belê ew wek we jî behs kir piştê ku tê bardan ji xwe wek serokê eşîra xwe ew dike peywendî wî bê Şeyx Ubeydullah re jî hene îca wî wextê li Îranê keşmekeşî û tevliheviyekî gelek mezin heye yani mirov nikare bêje ku ev dewletin wek eşqiyan e wek em bêjin rêgirin yani ew şehzadeyên qaçarî hene ku wan teyînê hinek bajarê Kurdistanê dikin sırf ji bo ku Kurdan bişerînin sırf ji bo ku Kurdan talan bikin mezinê Kurdan bêrûmet bikin ji bo wî mebestê tê îşandin îca a Hemza axa jî ey wisa le yani şehzadekî şeyine mehabatê tinê wezîfeya ew e xelkê bişerîne rişwe jî xelkê bistîne bertîl bistîne îca piştî ku Hemza axa tê berdan piçe xwe diparêze lê pêsîrî wî bernadin jê rişwet dixwazin jê pere dixwazin û bangê wî dikin dişe ewa wan dişe cihê îdareyê ewa şehzade û nebêje ku ew şehzade jî re kemîn vedaye û yani mirovê xwe hazir kirine mirovê çekdar û wezîfe daye wan ku wextê Hemza axa bê hundir û qasek şûn da ew bikin yani suîqas bikin wî bikujin wekî ku we jî got bêguman ew dikin dixwazin ku Hemza axa bikujin lê Hemza axa bi awayekî mêrxasî bi awayekî lehengî ji wê kemînê xilas dibe
û çend kes jî ji wan dikuje û rast rast piştî wî berê xwe dide nehêriyê li ba Şeyx Ubeydullah. Wî wextê ji xwe Şeyx Ubeydullah di nav evê da ye. Yani em ê derbasê ew ê bin di nav ewa hereketê Şeyx Ubeydullah hinê behsa wî jî bikin ji ber ku rasta rast bi evê vekirê da ye. Yani mesela Hemza axa jî têde heye. Diçe ba evê ba Şeyx Ubeydullah wî navêra ji xwe Şeyx Ubeydullah wek meclisek daniye yani. Yani wistan dixuye ku Hemza axa jî yek ji wan endamên wê meclisa wî be. Yani ew meclis ji bo çi? Yani hinek çavkaniyan de lê rast hatime yani dibêjin ku meclisa Şeyx Ubeydullah ji 350 kesan pêk hatiye. û Belê. ji wan 350 kes piranî xelîfê wî ne lê ji ser û eşîretê Kurdistanê heta Êrmenî jî nav de hebîne û ji em bêjin giregirên Kurdistanê ji û em bêjin serok eşîretan pêk hatiye û ew nêzê 3 mehan ew civîn dest pê dike ku piştî ew badîreya ew suîqasta dixwazin ku li Hemza axa bikin, Hemza axa jî diçe êdî li wir dimîne û ji bo ku yek ji wan endamên meclisê ye bejdarê wan şêwiran tev dibe Şeyx Ubeydullah ew kesên ez behez dikim li wan dişiwêre û ji bo serhildanekê ji ber ku ew çax em bêjin peymana Berlînê hatiye imzakirin. Peymana Berlînê 1878 da tê imzakirin. Divê çarpel medyayê de program li ser peymana Berlînê hatine kirin. Ez naxwazim li vir ew bikim yani bikeve nav detayê wî. Lê tenê ez dixwazim tiştek bêjim û bi rastî peymana Berlînê ku ew imtiyaz ew mafê ku didene Êrmeniyan û li ser erdê Kurdan, li ser erdê Kurdistanê tesîreke gelek mezin li Kurdan dike. Li hemû em bêjin şexsiyetên mezin li hemû em bêjin rewşenbîr û kesên ku em bêjin ji dünya heya wan jî dinê heye kesên ku em bêjin dixwazin ji bo Kurdan tiştekî bikin tesîreke gelek mezin heye. Heta wisa dibe yani peymana Berlînê em bêjin di edebiyata Kurdî de û dike di edebiyata Kurdî de cihê xwe digire yani. Mesela em tinê mîsalek bidin şairê hêja, şairê bi qedr û qîmet û mamosteyên zarokên Bedirxaniyan Hacî Qadirê Kûyî û ew wekî qesîdeke dirêj li ser vê ew ê dinivîse li ser ew ê li ser peymana Berlînê em bêjin bêje ez tenê du ferdê wî dixwazim li vir bixwînim ka em bêjin çi tesîr yani çi tesîr li ser Kurdan kiye. Hacî Qadir dibe xakê Cezîrê Botan yani welatê Kurdan sed heyf û sed mixabin deyken bi Ermenistan. Yani hesapke ku di edebiyata Kurdî de em bêjin Cihê xwe girtiye. cihê xwe girtiye û şairekî welatparêz, şairekî nasyonalîst û hêja yê wekî Hacî Qadirê Kûyî ev dirêj e tabii wek qesîde ye yani ne qedar qesîdeke dirêj e min tinê ew ê wî yani ferdê wî dest pê kê yani tirsak dikeve ew ê. Vêca hereketê Şeyx Ubeydullah jî ji xwe em bêjin netîceya wî ye. Yani ew amadekarî herçend ku çûbite alîkariya Tirkan di eniya ew ê Osmaniyan yani li eniya Bazîdê û lê wek ku Osmanî dixwazin derengî dixe û xwe micûl dike çendîn car padişah qasid jê ra dişêne lê dawiya şerê da dişe û dawiya şerê da jî du fermandeyê wînê hêja pêranin. Yek ji wan Hemza axa ye.
û di çavkaniyê Tirkan da jî ev lê rasatime dibêjin ku Hemze Axa bi 700 kesên mirovên xwe ve bi Şeyx Ebeydullah re çûye evê, çûye Eniya Bazîdê di hemberê Rûsan ku şer bike û fermandeyekî wî jî ku cihê hatiye ez dixwazim li vir ew bikim Seyid Celaleddîn e. Seyid Celaleddîn kurê Seyid Sabatullah e ku nav xelkê da jê re Gaus tê gotin û bavê Seyid Elî ye. Seyid Elî yek ji wan serokê hereketê Bitlisê rabûna Bitlisê ya 1913 e ku di 1914 da bi Xelîfe Selîm, Şeyx Şahabedîn, Mihemed Şirîn û gelek kesê din re ku hat îdamkirin bavê wî ye û heta Seyid Celaleddîn jî yani di nav xelkê da gelek meşhûr e yani em bêjin li aliyê Bitlisê, li aliyê Wanê, li aliyê Sêrtê heta Mûşê yani di nav xelkê da tiştên ew yani tiştên ku ulan em bêjin ew derebalê dibe ku Bi topa digirtin. erê dibe Seyid Celaleddîn wextê êvarê ji şer dihat kincê xwe dixist yek bêjin ki gule em bêjin ji evê wî diketin ji kincî yani bî awayê xelkê wekî nezanî bi rastî insanekî mêr wê heta wisa dibe ji bo ku Hemze Axa Şeyx Celaleddîn di şerê li hemberê Rûsan da bi dil şer nakin ku Şeyx Ebeydullah bixwe jî yani ne bi dil şer dikin ji herî didin wî û piştî ku em bêjin dişkê yani şer dişkê û Osmanî dişkên vedigerne Wanê û ji wê jehriyê dimre û cenazeyê wî dibene Xeydayê diveşêrin ya jî eger ez şaş nebim diçe Xeydayê bi wê jehriyê dimre. Belê yani me biçek ew kir yani me biçek wiha em bêjin tiştê din jî behs kirin. Belê. Yani Belê. Hemze Axa li hengekî wihaya yani û îja hêzên Şeyx Celaleddîn ê ku em bêjin çûne alîkariya wî jî bi Şeyx Ebeydullah re çûne çavkanî dibêjin ku 1000 ya 1200 kes bûne. Yani wek agadarî mixwet ez vê ew bikim. Keko ez dixwazim tiştekî bipirsim. Belê Gavalînê te çav. henkî behs kir. Belê. Tê gotin ku di nav hêzên Şeyx Ebeydullah Neherî de Ermen jî hebûne. Yani wisa tê gotin îcar ez dixwazim tu bifetlî ser mesela Hemze Axa Hemze Axa ku piştî bû fermandarê cepheyek şer yani herhalde wisa xwaneyek ku tiştê ku min ji pirtûkê da xwend du cepheyên şer eniyên şer hene yek eniya alê Rojavayê erê alê ewkê ew navê wî bajarî min vêga Ormiye alê Ormiye wan dera û yek jî alê Mehebatê û meyan du avê û bi wî awayî da. Belê. Îcar evana çûn Mehebatê jî stendir newsa? Belê. Mehebatê standin, walî tayin kirin Belê. Çi bû? Piştî wî çi bû û bi çi awayî têk çûn? Ez dixwazim tu hinekî ewilê şer çawa geş bû, bi çi awayî bû, Kurda çi kir, Kurda zilmê li em bêjin wan Ecema û Tirka û filan bêvan kirin, nekirin, di wî warî da di wan belgeyan da çi heye çi tune ez dixwazim tu hinekî Belê me çend sal belê niha xwe ev kitêba han me ew kiribû me kurmanciyê amade kiribû û serhêldana Şeyx Ebeydullah Nêrî cardin di belgên qaçaran da cardin ji aliyê birêz mamoste Mihemed Hemebaqî ve hatiye amade kirin. Rastî kitêbeke gelek hêcaye pir bi qîmet e û em bêjin me cardin belgê orijinalî dayîn netê de ê ku Farsî ne kitêbeke hêcaye dûr xwe ew dike yani behs dike. Yani Şeyx Ebeydullah û beriya ku em bêjin dest bi şerê gerim bike di meclisa wî de biryar tê wergirtin ku
şer ji İranê dest pê bike. Yani eger wan sebebi wan ji ew e ku dibêjin aniha İran jare û tevlhevî heye û bêserûberiyek heye ev ji me re dibe em bêjin imkanek ku em ji li wir dest pê bikin. Ha piştî ku me li wir dest pê kir em serketin ew imkanên ku li wir bi destê me bikeve em ê ji bo Bakurê Kurdistanê yani ji bo em bêjin Erdê Kurdistanê ê dibin destê Osmaniyan da. Em ê îca ew ê duduyan ji li wir destê bikin. Yani biliya awayê tê ew kirin. Vîca bêguman gelek fermandeyên hêzên Şêx Ubeydullah hene. Lê yê ku derketine pêş, yê ku xwî biryarin, yê ku em bêjin şer meşandine ku wek got du enî hene, yek eniya Ormiyê ye ku şer dibin serokatiya Şêx Ubeydullah bi xwe da ye û ew bi xwe fermandeyê hêzên wê enî ye. Eniya din a mihebatê şin û mihebat meyan diwa bû yan wî mintixê û ew jî dibin serokatiya yan jî fermanderiya Şêx Ebdulkadirê kurê Şêx Ubeydullah û Hemze axa da ye. Vîca pêşî ew dest pê dikin. Yani pêşî şer li eniya mihebatê dest pê dike. û bi awakî gelek serkeftî û diçin û mihebatê digirin û walî ana navê bîra min walî jî kesekî em bêjin giregir û rispî û kesekî ku di nav civatê da bi qedr û qîmet e li mihebatê dikin walî mihebatê û rêvebir ji xwe wextê ku diçin hikûmet li mihebatê tune yani. Çünkü yani em bêjin hikûmeta qaçar û ewa qaçar rêveberiya qaçar li wir namîne. Bi hemû awayê rêveberiya bajêr digirin destê xwe yani em bêjin serokê emniyetê, walî û yani her çend em bêjin qeza jî be lê wek statûya walîtiyê em bêjin zdera mihebatê. Lê mixabin piştî şerekî em bêjin Kurd û piştî ku gelek cihê din jî ku digirin û hêzên eşîrî zêde nakevire bin dîsîplînê û hêzekî ku em bêjin ji bo şerekî çekdarî ku hatibûte perwerdekirin em bêjin hêzeke ku nîzamî ji bo ku di destê wan da tune hareket ew dibe yani zû belav dibe. Lê mesela zulma û ewan em bêjin aceman falan mesela Qere Papagî çaxê em bêjin wek eşîreteke Türkmenin li Nexedeyê em bêjin dimînin taraftarê Kurdan bûne yani bi Kurdan re bûne û hinek eşîrê Kurdan em bêjin destpêkê de wekî Mameşî nizam çend ew ê din em bêjin cardin bi hereketê re bûne. Lê piştî ku em bêjin hinek cih tên girtin û qasî di belgeyan da jî hene hinek talan falan çêdibin û ew dibe sebeb ku mixabin ew yani hereket hêdî hêdî yani cihê ku pêş ve biçin ber bi başvebûnê ve dişe û Şêx Ebdulkadir ji bavê xwe re Şêx Ebdullah re name dişîne û daxwaza hêz dike hêzekê dike. Lê ew jî ku em bêjin dest bi eniya Ormiyê dike em naxwazin bikerena detayê wî û mixabin ew dibe yani diçe Ormiyê em bêjin abluqa jî dike lê plan serî digerînin û ji em berpirskarê li wê îdarî eşkerî re name dişîne ku em bajêr teslîm bikin û dibe ku em naxwazin xwîn birije ew jî dicivin ji bo ku Şêx Ubeydullah em bêjin gêrû bikin û em bêjin mijûl bikin heta ku ji Tevlîzê Tehranê ji wan re alîkarî bê mixabin Şêx Ubeydullah a jî bi wan em bêjin dixape û yani di netîceyê da dişkên û eniya mihebatê jî dişkê eniya Ormî jî dişkê
و piştî şikestini êdî em zanin wextê ku Kurd şikestine hemû perçeyê Kurdistanê, hemû wextê, di hemû tarîxê de em eger tarîxa xwe bilêrin, lêhûr bin, em dibînin piştî ku Kurd di em bêjin hêla eskerî de, hêla leşkerî de ku şikestine dijminên wanê xwînxwar ka çi anîne serê wan ka em bêjin çi qetlam kirine û eynê tişt li wir jî çêdibe û piştî ku dişkên têne wê Şêx Feyzullah tînine Stenbûl û ji Stenbûlê carek din baz em naxwazin yani mijara me ne ku ew ya Şêx Feyzullah he carekî din tê û lê Hemza axa bi eşîra xwe ve kek danan e. Kek Belê danan e. behsa 500 mala Belê. dikin ku vedikişin çaya Belê. qendîlê wê deverê. Vedkeşine ciyê xwe ne eslî, vedkeşine em bêjin li Başûrê Kurdistanê bijî dibin, li derdora Belê. Qendîlê bijî dibin. Yani ne tenê Başûrê Kurdistanê, li Rojava jî hene lê hêzên xwe bi eşîra xwe ve em bêjin dikeşe Başûrê Kurdistanê û heta cara ducan ku Şêx Ubeydullah vedgere ji Stenbolê li ser Tiflis Ermenistanê wanê ra ku car din vedgera Nêriyê, car din hereket dibin seroketiya Şêx Ebdulkadir da ku dest pê dike, zêdetir li ew ê li Cûlemêrgê li em bêjin qezaya Cûlemêrgê dest pê dike. Lê piştî ku em bêjin cara ducan Şêx Ubeydullah digirin, Osmaniya ew digirin û çila İngilîzan têde hebiye dibêjin, çila Tirkayê jî têde hebiye, Îranê jî hemû bi hev re yanî ew êdî naşêne Stenbolê. Rasta rast dişîne ew ê, dişêne Hicazê. Şêx Ebdulkadir jî pê re dişênin, gelek kesê din jî pê re dişênin. Lê bi ser vê de jî Hemza axa teslîm nabe bi eşîreta xwe ve em bêjin berxwedan dike, li ber xwe dide. Lê em ê ku Şerê gerîlatiyê dike wisa Belê, divê. belê, belê, Heynî belê, de ew qaçar belgeyên qaçar belê. behsa şerê partîzan Belê, belê, dimeşîne. belê. Belê yani dîroka Kurdan da em bêjin em dikarin bêjin yekem cara ku kesekî wekî Hemza axa em bêjin şerê gerîlatiyê kiriye li wir û em bêjin êrişa aniye hundirê Îranê û ser hêzên ew ê paş ve kêşaye û li qontarên Qendîlê li cê Ser xayînan dagirtiye. Belê, eğer rast e belê Evet. xayînan ceza kiriye û vî awayê em bêjin hereketê xwe domandiye. Em derbasî ew ê bin ku em bêjin hereket çawa şikestiye, em bêjin çawa Ez dixwazim divir de belê, pirsek bipirsim belê, hêjanê derbas bivî. ek herefke. Ji boî hewlên girtina Hemza axa kesekî vêga tam navê wî nayê bîram Hesen Elî Gerûsî tişkî wisa Belê, ku ew bi xwe jî her haldeyekî Kurd e Kurd e belê, lê di nav hikûmeta qaçar da wextê wezîrtî jî kiriye. belê, Wî wek berpirsê Mehebatê ew wê eniyê wî belê, dişînin. belê, Ew bi hinekî jî belkî ji ber ku bi ehlaqê Kurda zane wê çawa kîjan serok eşîra bi dest bixe bi wasta wan wê çawa Hemza axa bi dest bixe. belê, Ez dixwazim tu hinekî behsa belê, wan hewlên wan wî jî bikî. belê. Belê mixabin wek jî got ew navî an naybe ji Kurdê Gerûsî Erê. em bêjin kesekî di birêveberiya qaçaran da xwedî ciyekî bilind e û di hêla eskerî da jî wek fermandeyek e. Em bêjin serî da çend kes dişînin ji bo fermanderiya hêzên dewletê bikin li hemberê ew ê, li hemberê Hemza axa tev ew dibin. Yani nikarin, bi Hemza axa nikarin û meğlûb dibin li hemberê wî. û ser wê wî em bêjin wî Kurdê Gerûsî dişênin Hesen nizam çi navê ew Bawekî Hesen Elî Xan tişkî wisa. Hesen Erçek wisa belê. Hesen Elî Xan Gerûsî tişkî Belê. wisa bû.
إجا أو بيجمان أوا يعني أم بيجي عرف عادات ورابون رونشتن وعشيرتين كرد وبجراجرين وان ناسيوناوي هبويا شو جبلوي كنا أم بيجن فرمانده أو هذه محباتي سردشت محباتي او هر روز نامد چنی شود هر روز چی کریه ام بیجن کسی مسئولی کل olmuyoruz ne yani nav biram براسم نوت شنو قلت حمو كرنا إخوة حمو فعاليات إخوة وقت رابور والروج بروج حمو أوا يعني الكتابة ده هي روج Ji بروج ê Tewrêzê re bi pirranî ji ê Tewrêzê re tiştek. تجزيرة أولميرا ودشينا ولورجي شخوا ام بيجن وقتی که دخوازن همزه آغاز او بکن يعني صوز دني يعني جراجري محاباتي مفتشي محاباتي و عشيران تف ام بيجن او دستينين يعني صوز دستينين او عشير جورات بيجن دي صوز دمدا لسر قرآني لسر كتاب مقدس وی نویسکی وی belge ام بيجن ددوان کو اگر حمزه آقا به تسلیم به ام او ناکن يعني ام تشتغل ناکن اجا بلیاوی شخوا ام بيجن برای حمزه آقا جدی دا مازنین عشیران و گرگرین منطقه شخوا تف تسلیم بونه اجبر کم پیشتی که شیخ عبیدالله جارا دودیان تی و ام بيجن بسر ناکبت ودا سریلدانه دا شخوا ایدی ام بيجن معنویات خلقی مورال خلقی Xerabiye. işke yani وصله yani نتني كردستاني هر در الدنيا وصله وقت سروكي حركتك وقت ام بيجن او وام بيجن نامينه وزحمت يعني ام بيجن ام بيجن اجاك وشيخ عبد القادر بمايا دي اوجي ويجي ناحية العثماني حمو ام بيجن جراجر مازنين اوي او تكين يعني سرگونه حجاز etkin. Büyü havaya em bejin mema beje tamamı gayni Hamza ağa برای حمزه آجدیدان سروکی عشیران گرگرین محابات یه متقدن تسلیم دبن ایکو دمینه دهنبر دولت ایکو سریهلدان خود دومینو به عشیرت خواه به عشیرت خواه منغوری را حمزه آقایه و مرکز دا تبریز تهرانه و جرا دیرکتیف سیک و به چه آوای بکی و حمزه آقا جورته را که یعنی دیرکتیف اوه و ام بیجن اوجی جارکتی او دبه ام بیجن جهکی او جهشن نور را شردت که پای را بدیاره ایدی بیجه از نایم جاردن او گرگر با آواکی رسمی با آواکی نویسکی و لسر کتاب مقدس و سون دخون لمخابن دولت قاچار دولت ایرانی و همو دولت و ام بیجن کردستان داغر کرنه نه بخت وارایه نه سوز و نه باوری و نه تشتکیدن حمزه آقا به هیزی خوابتی اساس و ماموستا کود کتاب خدا او کریه به هیزی خوابتی هیزی خواه جهه کی دور سری گرک ایچیای محبات دور کو ام بیجن جه اوی جه کو ته حمزه آقا ببینه دهله به چند کسین مروبین خوین زیرک ام بیجن Xwarzêwî û Birazîwî جوان ام بیجن سوار آقایه مرخصه کی هجابیه مرخصه کی ببریندار چندی کس به خنجران ام بیجن دکوجه و جادن حمزه آقا بخواجی و تین و وقتی کود کمره چادره که و tabi Cemil Hatyevedan Luan Draşi'nin و اوجی البر خوددن لی مخابن Cemil'e خلاص نابن لور و ام بیجن او شهید دبن yani şehit kirna Hamza Ağa eve evicad ام بیجن دیروکا ایران دا ne ev eva yekeme ne derya vüci ام بیجن
kalkestim ku büyavaya handa kuştun u piştivi az hazar nasıl pencanda em bejin برای سمکو جعفر آقا کو سروکی عشیرا شکایکیان مزون شکایکیان مزون عبدویان او بیه انسان کی گلک هجابیه گلک زیرک بیه گلک زانا بیه و صابیه کو هم بجن دولت ایران یه کتیه ترسی hani banki tebliğ edikin او دو کسی دو و شهید dikin و راشیوانجی به بلکی و بردگی هوا تبریز سیروجان بربیجر دارقینن او رسمیان هنه yani büyüğe vay video em ben yani Yeko rahmeti ad xwazim di vir de tekem naberê gelo Kurd ji van bûyeran ders dernaxin. Yani mesela ew di 1880 da em bêjin 1881 dünya da Hamza erê böyle Hemza Ağa şehîd dikeve böyle piştî wî pêncî şeş sal piştî wî Simko Ağa jî beeynî ewkî böyle dîsa aynı şehîd metodu dikeve piştî Simko dîsa bi sî çil salî îcar Abdurrahman Qasımlû jî û piştî wî dîsa êko ciyê Abdurrahman Qasımlû digire ew jî şerefkendi böyle şerefkendî erê yanî evana teb bi rastî dibe ku Kurd îndî li wê ewka Qazî Mihemed derên bêjin ku neyarên we yan jî dijminê we nizanim hingiv jî da we û bizanin ku jarî têda ye Hazar muhabir gere bi wî ye awayî binêrin Hazar muhabir Hazar nasıl pencanda Cafer Ağa'yı bıraysam ku aynı usulü aynı metodi Hazar nasıl siyan da sımku aynı metodi gazi diken dibêjin wira em ê hev bibînin û êdî em bêjin wekî efû çi dişe şîn wê li wir kemîn vedin û sımku dikujin em bêjin adê em bêjin ez nizanim gundiyekî em bêjin Rojhilatê Kurdistanê nizane îja Qasımlû gel û vî tarîxê nedizanî Qasımlû ji me tevan baştir dizaniya çawa bûye mixabin hezar mixabin ku roja herî zêde ji Kurdan re lazim bû em bêjin hat şehîdkirin yani büyük ağayê em bêjin Hemza Ağa ew dibe tê şehîdkirin û cenazê wî dibin teşhîr dikin û wek hemû wextê serê wî û ê wan li hengê pêrane serê wan jî jê dikin belê serê wan jê dikin û ji bo ku xelk bitirsînin û büyük abayê û em bêjin serîlaneke din bi awayekî xwînxalî û necamêrî û tê em bêjin şikandin wî wextê notek li ew de heye kitêbê de em bêjin ew konsolosluğê yan jî sefaretên İngilîzan, Fransızan yê Rusan hene li Îranê tinê sefareta sefîrê Rûsî ew dike yani wek nîv protestuyek yani erê îtiraz dike ev metod ne metoda dewletan e yani vî awayê kuştina insanan bi ser sozara ji ber ku wextê ku ew kirine wextê ku em bêjin soz li Hemza Ağa dane û ew giregirên Kurdan ê ketine nav verê dixuye ku wan sefaretan agahdar kirine yani ne tinê hema baweriya xwe bi ew ê anîne bi em bêjin İranê ew ê qaçaranîne û sefîrê Rûsan ê wî çaxê ne protesto lê wek em bêjin wek gazindek wek em bêjin gilyek dibe ku ev metoda ku we bi kar aniye ne metoda dewletan e yani büyük awayê êdin İngilîzan Fransızan êdin mixabin tiştek jî negotine û yani menfaetê xwe wî çaxê ê biçûk em bêjin neke em bêjin rê nedane ku em bêjin di hemberê necamêrekî wiha derkevin
Yani büyü havaya Hamza Ağa te şehit kirin û eşîra wî tê li ser erdê xwe bijih dibe û lê cartin gelek zulm zorî û yekî mezin li wan dikin û bi vî awayê tê heta roja me û anha bi rastî em nizanin ka helbesta em bêjin eşîreta me Menguran çiye. tê çi ye. Berê Yani mirov belê bila Xwedê wan bi rehm û kerema xuşake wan belê şehîda tevî. Belê ez dixwazim încar pirsek taybet ji belê ket cenabê te bipirsim. Heyî ku min te qefaltiye ez bipirsim. belê Yek jê bi vê meselê ve girêday cenabê te vê pirtûkê pirtûka serhildana Hemza Ağayê Mengur belê Mengur daha bi belê rastî ne Gur Gur belê Mengur belê te bi çi mebestê te wê wergerand kurmancî sebebî wî çi bû ez dixwazim bi çend hema hevokat belê hinekî wan sebeba jî ji min re bêjî belê û di destê te de belê xebatên nû hene an na ez belê dixwazim tu wî jî behs bikî. belê gelek spas. Esas beriya wê deh sal beriya wê me kitêbekî din ew kiribû dîroka siyasî ya Kurdên Îranê bi navê Kurd û Ecem. Min Belê ew kitêb wergerandibû. belê Yani bi kurmanciya wê amade kiribû. Ev kitêb ji aliyê Nûşîran Mistafa ve hatiye nivîsandin. nivîsandin Dê belê wextê ku kitêb bi soranî derketiye ji ber mülahezeyên polîtîk yani eleqeyên yekîtî ku bi Îranê re navê xwe eslî nenivîsandiye. Bi navê Salih Mihemed Emîn nivîsandiye. Lê pişta vê wan dawiyan em bê çapînê nû ew ê derketine ê soranî navê wî eslî tê de heye. Di vir de behsa Hemza Ağa tê kirin. Yani beşek jê ew e. Beşek jê di ser Hemza Ağaya. Heta li vir tiştek gelek hêja jî heye ku di evê da jî heye kitêba serhildana ne Hemza Ağa da jî heye. Wî çaxê di nav xelkê de beyt hatine gotin. Yani em bêjin li ser jiyana Hemza Ağa zêde tişt nayê zanîn. Yani ji nav xelkê hinek kes rabîne beyt gotine. Yani beytê dirêj wek qesîde gelek dirêj. Geko avay ez şanî ew kadim ev sayîfekî Beyta Hemza ev Ağay di Mangurî. sayîfe ev sê çar pênc şeş sayîfe beyt heye Belê. beyta ku xelkê li ser Hemza Ağa Belê beyta Hemza Ağay Mangurî ye. Ew di vir de hebû. Ê diyan yani ew di vir de behsa wî hebû. Êdin evê da jî eynî em bêjin kitêba serhildana Şoeybedullah di vir da jî beşek li ser Hemza Ağa heye. Wîca ez bi xwe gihîştme qenaetekî ku wextê behsa serhildana Şoeybedullahê Nihrî bêkirin eger Hemza Ağa bêj bîrkirin qenaeta me ew e ku ew xebat ne temam e. Ji ber ku Hemza Ağa em bêjin hem endamên Meclisa Şoeybedullahê hem em bêjin serokê eşîretekî hem li ber Kurdan da 25 sal zindana da maye û bawekî mêrxasî heya dawiyê em bêjin Şeyx Ubeydullah sürgûnê Hicazê jî kirine Şeyx Ebdulkadir ve cardin em new nebiye yani em bêjin serî netewandiye gomandiye ji ber wê yani wextê ku mirov behsa hereketê Şeyx Ubeydullah dike eger behsa Hemza Ağa neke ew kêm e. Vêca min zanîbû ku kitêbekî wa heye. Ya kitêbeke serê xwe ku ji aliyê Mihemed Hemebaqî birê Seydayê Mihemed Hemebaqî ve ku lêkolîner dîroknivîsekî gelek kitêbî hene ku min ew kirine yek ji wan dîroka mûzîka Kurdî ye ku min ew derketiye dana destê min da tulhîn em bêjin ji dewra medyan heya niha behsa dîroka mûzîka Kurdî dike. Yani rasmê ewan enstrûmanan û rasmê aletan bi wan ve tiştekî gelek hêja yani ji bo Kurdan müzik û dîroka müzîkê yani xebat wînê gelek usta hêja hene. Ji ber vê mülahezeyê wextê min ev kitêb dît
من بریار دا کو ez o bikim yani ez kurmancıya wî amade bikim bigihim me berdestê kurmancıya axîwan kesê ku di üniversitetan da lêkolîn û kesê din ku lêkolîn ser em bêjin Hereketê Şevbetullah Dîroka Kurdistanê dikin ew yani gereke jî îstîfade bikin. Ê dudiyan anha tabii mesela xebatê mirov ji hev dibe şêrê ew adeteke lê deh kitêb derketine vê esnayê pandemî û ev nexweşiya min da ku min ewkirine amadekirine yek ji wan dîroka mûzîka Kurdî ye yek ji wan bîranînên Ezîz Camulkî ye Ezîz Camulkî kurê Mustafa Paşa ye Mustafa Paşa Camulkî yani ku Tirkiye Nemrut Mustafa dibêjin bîranînê wî yek Hereketê Şeyh Mehmûd belgeyê Fransızan da Hereketê Şeyh Mehmûd belgeyê İngilîzan da velhasıl gelek êdin ku wan ha li birasî navê nayê bîra me derketine ji ber wî ez dibêjim hinek caran em bêje tu ser tiştekî dixebitî lê dinêrê û çend kes berhev bûn ew jî li ser eynê tiştê dixebitin êca ew tiştekî ne baş e. Belê yani em hingî taqet me de hebe û tabii ev nexweşiya ewa enfeksiyona ku min girt birasî ez gelek pêşam lê ez niha hêdî baş dibim Bi hêviya ku tu baştir bibî. ana wan hêdî germ jî dibe em germa wanê belkî em Ya Allah ya Xwedê. û ez gelek spasê wa dikim. Hêvîdarim me karîbû em ji dîroka têkoşîna Kurdistanê em bêjin çend gotin bi bîlerên xwe hêja ve parvekirin û gelek spas ji bo wan kesê ku em guhdarî kirin gelek spas ji bo we gelek spas ji bo çarpêya medyayê gelek spas ji bo Ozan jî. Ez jî spas dikim Keko bi rastî tu ji boî min û ji boî em bêjin bînerên hêja jî tu ji boî me teva tu hêjayiyekî em hêviya tenduristiyek baş ji bo te dikin û berê temaşevanên hêja em ê mehê carekî hûn ê min û kek ziya li ser van ekrana bivînin ku qewet û taqeta me heve em ê berdewam bikin bi mijarên curbecur ez jî dibêjim ji temaşevanan re ez dikarim biya bêjim bi rastî dîroka milletan milletekî ku dîroka xwe nizane ew ê çi bike wek çavgirtî ku têkeve nav tekoşînê jî tekoşînek çavgirtî dike lê ku meriv bi dîroka xwe zanibe meriv zanibe ku çi hatiye serê milletê merivê dersan jê derxe û bi wî awayî bimeşe ji wê bonê me wek çarpel medya em bi rastî dîroka milletê Kurd ji bo ku em raxin ber çavê milletê xwe em di nav hewlan dane me di demên berê de jî derbasbûyî de jî me gelek bername bi vî awayî çêkirin û ez bawerim ku em ê berdewam jî bikin kek ziya mala te ava temaşevanên hêja ji bo heyanî vê saetê we li me temaşe kir gelek ji we re jî spas bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.